Meclisa Gelan a Kantona Reqa ji bo pêşxistina rewşa xizmetguzarî û civakî civîna xwe ya asayî li dar xist. Meclisê civîna xwe ya asayî ya duwan a sala 2025 an li hola civînan a meclisê bi beşdariya 40 endamî li dar xist. Di civînê de pêşniyarên ji bo destnîşankirina Arif Nebo weke Hevserokê Desteya Jîngehê ya Reqa û Mihemed Mihyedîn weke Hevserokê Desteya Karûbarên Civakî û Kedkaran a Kantonê hatin erêkirin. Her wiha nameya Rêveberiya Tenduristiyê ku xercên darayî yên lîsansên ji aliyê Rêveberiya Tenduristiyê ve têne dayin bi piraniya dengan hate pejirandin. Di dawiya civînê de ji bo başkirina rewşa xizmetguzarî û civakî pêşniyarên beşdaran hatin girtin. الوارد إلينا برقم 46 بتاريخ 20 1 لهيئة الصحة. هي مجمعات مجمعات غير اقترح تعديل قيمة الإيصالات المالية.